Baş, ez 3 kilometre başvuru Rojava'yı Merdin'e 3 kilometre jil Rojlat'e Nesebin'e Günde Kevnare Günde Antik Darayime Lakadan Nekropole yani Goristan'e kime ev Goristan'a leşkenin Romayane de serdema setsala şeşeminda bajarek liverhati avakirin lidij erişin Sasanyan Aliye Kralin Romayan va jibo parastin el vir bajareki garnizon hati avakirin bi derejaya 4 kilometre suran o nav bajar hati dor peçkirin nezi 40,000 insan serdemeki derej hayame şerda livir jiyane kadar nekropoline livir Goristan hene Goristan'ın vira gelek taybetin evder şunvare ki turizmiye salana milyona geçyerten vira ziyaret dikin dahayame koronayda hatun şuna geçtiyara gelekim buya hevkarimi dede nişan jipara ve hatta vira hun dibinin geçt او جي او والله او قولي كنتين خويا كرنجي حمو قبرستان خاتي تجي هات الفراد قاريش خيرا Düzani evder kederiye çiye. Vallahi az nizanim o khode vas iro hatmi. Hiç kederi? Az Kızıltepe mi? Kızıltepe, Kazıç konseri. Na. Teni hatiyan. Azım xamini, layemini, mevanemini. Ede kifa hoş ve inşallah hatikamı bidaki khatiya. Jkhara digare. Destana Niviskiya ha Mezopotamya ya herin kevinde Basa krale ki tetekirin ev kralı dermanı çareye nemriye digere ev krale kubna ve Gilgamesh çareye nemriye dikevra da digere dibece tişta tegotun ku tişta her nemir ya ku çeroka xwed karaj 1000 salan derbasi nivşendin bike her kevre darin lavazet nav demida şevda dikeve u xira dibe zir çıqas tişteki bi kıymet beji prij desta derbasi desta dibe ev jî wî kıymeta xewin dat gelek kevir her mayinde yek kevreki yek perçe hun dibinin Goristan vir hatne çekirin emin ha derbasi hündür bin ev kabristana ku ez ê bîstek di nîşanî we bidin di sala 509 de ji bo bîranîna leşkerên Romayan hatiye çêkirin piştî şer belê piştî şer ew leşkerên ku qada şer de jiyana xwe ji dest dane hestiyê wan hemî hatine berhevkirin di vî qabristana han da ji bo geştiyaran ji bo ziyareti hatine vekirin dimenin gelek renginin li vir kolinin arkeolojik da 1985 da dest pêkirine ji 2009 vir ve jî kolinin arkeolojik li vir Aliye Müzexaneya Mêrdînê va têkirin ez texmîn dikim hûn dibînin hestiyê 3000 leşkerên Romayı anha dvi şunvara dvi kabristana handa ojbo geçtiyara jbo ziyareti hatne vekirin salane milyona geçiyar jitten viral vici hani diroki u digerin bele dimeneki geleki rengine ev mimariya vira mimariya Romayı yani dviset sala şeşemin da ev der Kalaya Romayan bu binave Anastasia Polis vi bajarê hanê û avakirine li vî qadan nekropolê sê-çar heft tîpolojiyên merzela em dikarin bibînin hûn dibînin dawiya heftê û nava heftê bi hezaran geştiyar tên ev der ziyaret dikin di arkeolojiyê de rewşekî awha heye her çiqas ku meriv diçe binê erdê dîrok kevin dibe li vir ev tişta berovajiye hûn dibînin bê ku kanevî bikeve ev jî ku ez ana bi destê xwe nîşanî wedin qabristana kî kevine di baweriya Xristiyaniyê ya herî pêşîn da baweriyek wiha hebû însan ji dilopek ava kevir hatiye afirandin yê dîsa bizvire kevir ji ber wî jî ew insanê ku dimirin qabrê wan di nav kevir da hate çêkirin pişt rad yani di baweriya Xristiyaniyê ya Dawî da jî bawerî ew bû ku însan ji axê hatiye yê dîsa bizvire axê tîpolojiyên merzelayê qebristan alvira
unikin be hempane لروی دنیای تو درکی به وی رنگی تو نیه هم دکارن بیجیم و گشتیار جی هاتنه هون دبینن جی کور یک پرچه ev der hatiye avakirin ev çağ ست سال ششمین da serjimara vi bajarê 40,000 kes bûye. Ev ji bo xwe ji leşkerên Sasaniya biparêzin ji aliyê fermanberên Romayan va ev bajarê hanê hatiye avakirin bi armanca xwe biparêzin. Va geştiyarek divire rengê wî jî wek me esmer ez texmîn dikim ku Kurd e. Rast e? Rostem Kurd. Hadi tişkat. Şirnak Hatime. Beli. Seraj keder şirnak. Şirnak ne şirnak xweda. Beli. Te ev der tu awil car dibînî cîkî çawa e? Rastî dara nûga midît malbatî ve em hatin me jî gon bibînin mixabin em piçkûkî dîrok xwe dûr ketine hin ev kevnûşapiya me mazina tabi merviyan Balkeşe bibînin. ne wisa ye? Balkeşe Çi tabi. bala te zêdekişan çi bi te acîb hatine bira? Yani herî mezin dema ku em hûlî temaşerkin em dizanin ku zamanê berîde li vê de jiyana xwe ava kirine. Yani evet dîrokiya. Qewet beştera. Tabii. Baş bigere silav li şirnaxê jî. Ama wiha berê xwe bidin van kevira gelo hevalê mitkare virda nêzik were yanna tirse wê heye ku bikeve. Yani dema ku meriv berê xwe dide kevir. Debêjî qey ew xebatkarê di vî kanê de xebitî netkana keviran da. Navberek danê ji bo ku xwarina xwe nîv ro bixwin. Piştî xwarina xwe yê dîsa werin al vira di vî kana kevira da bixebitin. Mîmariyekî zaf taybet e. Ev gundê dara bi giştî Kurdin 1200 nüfusê wî heye. Anha şiklên xwe îdarê yê vî gundê ji 1800 vir da girtiye ji 1800 vir da weke gundekî Kurd navbera Nisêbînê û Mêrdînê da ji bo geştiyara vekîliye gelê başûrî jî hekek dixwazin ku bixwazin dikarin berê xwe bidin vî cihê dîrokî û werin geşta xwe bikin li Bakurê Kurdistanê Mêrdînê û darê Nisêbînê jî ji nêz ve nas bikin.